Encumena Xwecehî ya Nûnertiya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Berlînê bi amadebûna kesatiyên serbixwe yên Kurdê Sûriyê li wî bajarî konferansa xwe ya salane li dar xist. Di konferansa ENKS'ê de rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê hat şirovekirin û diyar kirin ku pêş çavê hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê eşkere ye ku pirsa Kurdî di qonaxeke hestiyar û dîrokî û gelekî aloz re derbas dibe. Ev rewşa ku ser bi Rojhilata Navîn bi giştî û Sûriyê bi taybetî de hatiye milmilaniyeke navdewletî ye di vê derbarê de heye. Êdî danûstandinên navdewletî li ser çarenivîsa Sûriyê çêdibe û her weke em dizanin pirsa Kurdî beşekî giring ji pirsa Sûriyê ye. Xweceya ENKS'ê serbar kir û got, Ji ber ku beşek mezin ji revenda Kurdî li Berlînê dimîne ji ber sedemên cuda cuda û yê herî giring jî sedemên siyasî ne. Lewma me weke Encumena Xwecehî li bajarê Berlînê dît ku bang li revenda Kurdî bikin û bi taybetî kesên serbixwe da ku li Konferansa Encumenê ya Berlînê beşdar bibin û nûnerên xwe hilbijêrin û êdî piştevanî û şêwermendiyê bidin Encumenê û alîkariya Encumenê revenda Kurdî li Ewropa rêxistin bikin û dengê xwe bigihînin navendên fermî û navdewletî û piştevaniya pirsa Kurdi li wî welatî bike. Konferansê Encumena Xwecehî ya Nûnertiya Encumena Niştîmaniya Kurdî ENKS'ê li Ewropayê roja dudoyê heyva 12 ya vê salê demjimêr yekê piştî nîvro bi dema Berlînê hat lidarxistin û berpirsê xwecehiyan di ENKS'ê de Seîd Ebdulmecîd raportên kar û çalakiyan û raporta darayî li pêş çavê hemû amadebûan xwend. Piştre basa çawaniya aktîvkirina kar û xebata ENKS'ê li seranserî Ewropa hat kirin. Di dawî de jî hinek kesatiyên serbixwe yên Kurd hatin hilbijartin da ku nûneratiya kesên serbixwe li nûneratiya ENKS'ê de li Xocehiya Berlînê de bikin.